Li ser darbeya leşkerî ya 12 Îlona 1980 37 sal derbas bû û Tirkiye îro jî di rewşa awarte de ye. Di salvegera darbeya 12 Îlona 1980 de Komeleya Mafê Mirovan û Komeleya 78yan li Stenbolê daxuyanî dan. Komeleya Mafê Mirovan bi pankarta ji 12 Îlonê heya rewşa awarte darbe didomin li ber radyoya TRT ku cara yekemîn darbeya 12 Îlonê ji vê radyoyê hatibû îlankirin, daxuyanî dan. Endama İHAD'ê Leman Yurtsever di daxuyanî de diyar kir ku makezagona darbeya 12 Îlona 1982yan hê berdewam e û saziyên darbeyê hê jî li ser kar in. Seroka İHAD'ê Gülseren Yolerî ji dengê Amerîkayê re axivî û got, Sazî û makezagona darbeya 12 Îlonê ji holê re nekirin. Em dibînin ku di hewldana darbeya 15 Tîrmehê de bi îlankirina rewşa awarte van saziyan mayînde kirin. 12 Eylül'de Binpêkirina mafê mirovan yên darbeya 12 Îlona 1980 îro jî di rewşa awarte de derdikeve hemberî me. Wek îşkencekirin, bêhiqûqî binçavkirin, ji ciyê xwe kirin û ji karê xwe kirin derdikevin pêşiya me. Darbeya 12 Îlonê pêvajiyeka îşkence, bêhiqûqî û bêqanûnî bû, lê rewş awarteya îro jî vê yekê kiriye wek rejîmeka mayînde. Komeleya 78yan bi pankarta ji darbeya 12 Îlonê heya 15 Tîrmehê û rewşa awarte bila hemû darbekar bên darizandin li Taksimê bi beşdarbûna partî û saziyên sivîl daxuyanî dan. Ji Komeleya 78yan Yunus Bircan ji dengê Amerîkayê re got ji ber ku makezagona darbeya 12 Îlonê nehatiye rakirin, îro ji dewsa sıkı yönetimê rewşa awarte didome. 12 Eylül yasası. Ji ber ku qanûna bingehîn ya 12 Îlonê nehat guhertin, ji şûna wê destûrekî nû ya azadîxwaz nehate amadekirin. Em îro dîsa di wê rewşê de dijîn. Wê demê jî rewşa awarte hebû û niha jî heman rewşa awarte heye. Ji aliyekî qanûna bingehîn ya 12 Îlonê, ji aliyê dî jî rewşa awarte. Yanî em her li rejîma 12 Îlonê de dijîn. Li gor hevrûkirina rapora Komeleya Mafê Mirovan ya 12 Îlonê û hewldana darbeya leşkeriya 15 Tîrmehê, di darbeya 12 Îlonê de biryara dadvekirina 517 kesan hatibû dayîn û ji wan 50 kes hatibûn darvekirin. 300 kes bi gumanî jiyana xwe ji dest dabûn, 170 kes jî bi îşkenceyê hatibûn kuştin. 11 kes di bin çavan de hatibûn wendakirin, 650 hezar kes hatibûn binçavkirin, 14 hezar kes ji welatî hatibûn avêtin, 30 hezar kes wek penaber çûbûn welatên din, 30 hezar kes ji karên xwe hatibûn avêtin, 23,667 sazî hatibûn girtin, 31 rojnameger hatibûn girtin, 300 heb rojnameger rastê êrişê hatibûn û sê rojnameger jî hatibûn kuştin. Piştî hewldana darbeya 15 Tîrmehê bi îlankirina rewşa awarte jî di derbarê 169,013 kesan de lêpirsîn hate destpêkirin, 50,510 kes hatin girtin, 48,439 kes bi şerta kontrolê serbest hatin berdan, 175 rojnameger, 13 parlamenter, 85 serokên şaredaran hatin girtin, dewletê qayûm tayînê 82 şaredariyan kirin, 112,863 kes ji karên xwe yê giştî hatin avêtin, 10,433 sazî û dezgeh, 19 sendîka, 147 televîzyon û radyo û rojname û 129 komele hatin girtin. Rewşa awarte li Tirkiyeyê berdewam dike û ji bo ku mirov doza mafê xwe bikin jî hemû rêya dadgehê girtîne. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.